گرتنا وڵاتیên Kurd ji aliyê rêxistina Daeş ya tîrorîst berdewam e û tanîha bêhtir ji 200 welatiyên Kurd hîn girtîne û di nav wan de jî karmend û mamosta û karker hene. Ji destpêka şerê Kobanê gundewarên wê tanîha bêhtir ji 200 welatiyên Kurd li cem rêxistina Daeş girtîne lê girtîgehên Reqqa û Menbicê û ew welatî dê çûnehatinên bajarê Kobanê li ser rêyan hatibûn girtin. Ji tîrmeha 2013 ve rêxistina Daeş bi sedan welatiyên Kurd ji bajarê Kobanê û Menbic yê girêdayî parêzgeha Helebê diravîne û her wiha ji bajarê Girêspî û Reqqayê û girtin li ser nasnameya wan ya Kurdî ye. Di 24 tebaxa 2013 de jî rêxistina Daeş rojnamevanekî Kurd yê bi navê Mihemed Weys Mislim yê temen 23 salî dê dema dixwest biçe başûrê Kurdistanê ew nêzik bajarê Reqqa lê Sûriyayê girtin û hîn jî li cem rêxistina navborî ye. Her wiha di 19 Sibata 2014 de rêxistina Daeş nêzik 106 welatiyên Kurd dê dema dixwestin biçin başûrê Kurdistanê ew li ser rêya Heleb Hesekê girtin û hîn hejmarek ji wan girtîne û çarenûsa wan nediyar e. û di heftê Gulana 2014 de jî rêxistina Daeş nêzik 3 karmend ji bajarê Kobanê girtin lê nêzik bajarê Menbicê dê dema ji bajarê Helebê vedigeriyan piştî ku mûçeyên xwe wergirtibûn û hîn hejmarek ji wan girtîne. Di 28 meha borî de jî rêxistina Daeş ya tîrorîst du ciwanên Kurd li gundê Şeddûd yê bi ser bajarê Elbab li rojhilatê parêzgeha Helebê serjê kirin. Bê tometa alîkariya wan jê girtiyên ku ji zîndanên Daeşê reviya bûn û astangiyan ji welatiyên Kurd re durust dike. Bê tometa alîkariya wan jê partiyên Kurdî re nemaze piştî şikestina rêxistina Daeşê lê bajarê Kobanê gundewarên wê.